Mîrgeha Badînan qeza Amêdiyê. Nêzîkî 24 mîr û beg û waliyan hikûmranî li vê deverê kirîne û bi dehan şînwar bû nifşên li dîvxû re hêlayne. Lê di niha de û ji ber nepîdedana layanên peywendîdar ew şînwar berev nemanê ve diçin. Lewma jî hewlatî dixwazin ku girîngî bi şînwarên deverê bihête dan. Devera Amêdiyê ya pirre şînwar û pirre ji paşmayên milet miletên kevn in ev ku vê deverê jin ku devera Amêdiyê devereke here dêrîna kevn e li Behdînan. Ez dibînim ev rûke xiyaneteke geleka mezin li vê deverê tête kirin ku şaristaniyeta vê deverê tête berzekirin û û eger pîte nehête dan dê zerarê gelekên mezin li şaristaniyeta vê deverê kevin. Ku pêtiviyan anî îhtîmama ku îhtîmam va şînora bihête dan û rêveberiya ku şînorî li Amêdiyê bihête vekirin. Û em ê dibînîn gelek ev şînora belku yê berefnemonê ve û hêvîdarên anî çavdêriya ku baş bo va şînora bihête kirin anî paşerojê de faydek wek Amêdiyê wek Kurdistan bi am faydekî ji va şînora bibînîtin. Seroka Lijna Geşt û Guzar û Şînwara li Civata Parêzgeha Duhukê jî derbareyê girîngî nedan bi şînwara wiha dibêje. Qeza Amêdiyê em zanîn ku heta niho rêveberî nebû. Ev ê jî vedigerêtin ku kadirek kadir nebû li qeza Amêdiyê. Her wesa çi zankuyê di biyanî qeza Amêdiyê bi stayê xwe ve negirt bû bû mesha mewaqi'et etherî li qeza Amêdiyê. Ew jî bû çi dizivirîtin ku çi zankuya newergirtî ji ber baradoxê nûke û er bordûmankirina firokeyê Tirkiya bo ser qeza Amêdiyê. Sereray mêjûya kevna devera Amêdiyê lê di niha de û li gor zanyariyên bi dest me ketîn, Rêveberiyên şînwara bi qezayên Zaxo û Akrê hatine vekirin û dest bi kar bûyne. Lê devereka wekû Amêdiyê ku ya dewlemend e bi şînwarên xwe ew rêveberî lê nîne. Bi dehan şînwarên wekû ev ê li pişt min diyar hene li sindûrê qeza Amêdiyê û hatine piştguh avêtin. Lewma jî xelk dixwazîtin ku girîngî bi şînwaran bête dan da ku nasnama Mîrgeha Badînan nehête berzekirin. Nîhat Onamarî NRT, qeza Amêdiyê.